Forum di sala 2007 de hatiye damezrandin û bingeha damezrandinê biryareke hevwelatî ye. Forum hate damezrandin da ku nûneriyê bercewendiyên mirovên ku paşxana wan koçberî ye, ew ên ku hijmara wan li bajarê Lûbek gihiştiye nêzîkî 54 hezaran ji nav 220 hezaran niştîciyan. Ango hinekî jî çar yeka hevwelatiyên bêhtir in. Erkê me ye ku em guhdanê bidin daxwaz û hêviyên wan mirovan û em nûneriya wan wek tê binavkirin bi şêwayekî babetî bikin. Wek nîmûne di siyaset û rêvebiriya bajêr de û her wiha jî di hikûmeta. Em li gel encûmenekê bi hev re kar dikin û ev yek tê wê wateyê ku em pêşrewê endamên encûmenê ne. Lê encûmen ji me re kar amade dike û hizr û ramanan bi xwe re têne û asoyan berfirehtir dike. Komîteya Rêvebirî ya Forumê ji pênc kesan pêk tê, ew kes jî di paşxana xwe de koçber in û her wiha dora 100 endamên me ji ol û neteweyên cîwaz hene. Di her tevhevbûn û hevbeşiyê de aliyên neyeksan hene, wisa jî alî, erîşe û beranberbûnên cûr bi cûr hene. Hin ji wan bi jiyana rojane ve girêdayî ne. Vê demê em li ser van vedikolin û dinerin gelo ew bi ciwazkirine yan jî bi perwendekirina bi rêveberiya bajêr ve girêdayî ne. Em van pirsgirêkan tomar dikin û wan didin dam û dezgehên berpisyar mîna şaredar yan sekreterê dewletê yê hikûmeta herêmî û her wiha hinên din. Bi wateya durist bo daxwaz û pirsgirêkên hevwelatiyan em navnîşaneke navendî ne. Serkeftina ku divê were binavkirin ew e guncîbûn bi rêya hevkarî û pircûreyî re xweştir tê buhrandin. Wiha jî gilî û gazin çi ji aliyê şarederiyê ve bê û çi ji hevgirêdana ku me afirandiya têne veguhastin. Ji ber em ne komele ne ku em çalakiyên pir cûre bikin, lê tevî wilo jî em koçberan re gelek bêzava dikin. Bêzava vê dawiyê xwepêşandana bû ya ku bi sedema kuştina George Floyd hate bangewazkirin, wek forum di bangemeyeke rojnamegerî de me daxwaz ji hevwelatiyên Lûbekê kir ku mabesteke piştgir û aştiyane beşdariyê bikin. Bi vî awayî me helwesta xwe ya neyanî ya li dijî nîjetperestiyê derbirî û em rewa kir ku Lûbek ji bo pircûreyî û webûna her bi cîhanê ve piştgirî ye. Ji ber vê yekê dirûşma Lûbekê cih ji nîjetperestiyê re nîne, me efirandiye. Her kes dikare rasterast seredana me bike yan jî telefonî me bike û em ê civanekê destnîşan bikin û hev bibînin.